Diçim Qamişlo, Salih Geddo, Sekreterê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê û endamê wê destpêşxeriya vekirina deriyê Pêşabûr Sêmalka ye. Kak Salih Geddo li gel min e. Kak Salih bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim tu hêviyên vekirina derî hene yan na li gor ku hûn gihîştine encama ku hûn dibînin? Yanî di serî de ez sersaliya we pîroz dikim a hemû gelê Kurd seraserî Kurdistanê ez pîroz dikim, sersaliya mirovaniyê bi tevayî jî ez pîroz dikim. Yanî kekê dilbixwîn wek ku tu zanî deriyê Sêmalka wek yanî wek reha ku xwîn dide dil ji miletê me re. Bi taybet hûn dizanin jî ku Rojavayê Kurdistan dorpêçkirî ye ev çend sal ji hemû aliya di dorpêçkirî ye. Yanî ew deriyê Sêmalka heye wek derîkî di meseleyê însanî de, di meseleyê bazirganî de, di meseleyê çûn û hatina xelkê de yanî 4-5 milyon kes li Rojava çavê wan li wî derî ye ew deriyê Sêmalka. Û yanî heta jiyana xelkê, abûriya xelkê a rojane girêdayî bi wî derî ve. Yanî ev 15 ro ew derî hatiye qepatkirin, rewş gelekî hatiye guhertin. Hatiye guhertin bi rengekî xerab û êgo fatora vê meseleyê didî jî gelê me yê. Taybet yanî tebeqa feqîr di nav Kurda de xelk hemû wê fatorê didin lê ê feqîr bêtir didin, bêtir wê fatorê didin. Ê me yanî wek çend partiyê Kurdî ê peyenekê bi rastî jî berî sê roja yanî me got em ê li deriyê General Mezlûm bixin wek serokê Hesed, em ê li deriyê Amerîka naxin û em ê yanî hewldanekê bikin ev derî bê vekirin. Em çûn yanî me helwestê xwe ji war gotin û nama gelê xwe jî nama melayînê xelkê li vê li vê herêmê me gihand wa bê çiqas dijwar û çiqasî ew me got yanî û wa jî tefehum kir. Em hêvîdar in ku di rojê bê de Çi gotin ji we re kek Saleh? Û em hêvîdar in jî ku xelata gelê me. Nûnerê Amerîka û Mazlûm Kobanê çi ji we re gotin? Wê çi bikin? Yanî bi rastî jî her du jî mutefehim bûn ji vê meseleyê re, gotin em ê hemû hewldanê xwe bikin ku ev derî vebe. Ew jî dizanin yanî baş dizanin muana miletê me heta çi derecî kwîr e û ew e. Ji ber vê yekê yanî em di wê hêviyê de ne ku xelata miletê me di sala nuh de vekirina derî be. Baş e. Hûn hûn qet hewl nadin yan jî we qet hewl neda hûn li gel berpirsên hikûmeta Kurdistanê jî bikevin pêwendiyê? Jixwe em em yanî yek ji xwestekê me ew bûn ku me got yanî şandek biçe Kurdistanê serokatiya herêmê li wê derê bê dîtin. Em vê hewldanê dikin niha em Karibin buar dan û stendinê bikin, em muanatê miletê xwe bigihînin wana, em nama miletê xwe bigihînin wana ji bo ku ev derî bê vekirin. Aha, hêviya we heye derî bê vekirin? Li gor ku we ji berpirsên Qesedê û Amerîkiyan fêm kir? Bê guman em hêviyê me gelekî xurt in di vê meseleyê de, wek me helwestê Serokê Qesedê dît û me helwestê balyozê Emerîkî jî dî û hêviyê me di Serokatiya Herêma Kurdistanê jî dixurt in ku vê banga gelê me, banga tevgera wê yî siyasî yanî bi cidiyet bigire û ev derî nêzîk bê vekirin. Baş e kek kek Salih tiştekî din meselen tiştên ku bûne sebeb ev derî were girtin hûn qet li ser wê meselê jî axifîn? Bê guman em ser wê meselê axivîn û ew tiştê ku bûn ne cê rehetiyê bû li cem me teva, ne cê rehetiyê bû li cem gelê me jî û ev mesele jî yek ji xalê ku hat munaqeşekirin. Çi bi serokê Qesedê re be, çi bi balyozê Amerîkî re be. Baş e, tiştekî din. Meselen hûn damanê garantiyê didin ku careke din ciwanên şoreşger êrişî derî nekin? Ji ber ku heta niha jî li li alî Sêmalkan e yanî êrişî Pêşabûr nekin? Zaneyekekê dilbixwîn yanî wek General Mezlûm jî tekez kir ev mesela ku çêbû ti biryar pê tune bû, bi rastî ti biryar pê tune bû yanî wek yanî rewşek wilo çêbû ew rewş Ebeden biryarek tune bû ku ev kar bibe. Ez bawer nakim ew kar carek di dubare bibe. Ji ber redfe'la miletê me hat naskirin, hat xuyakirin û yanî qelenê ku da jî hat xuyakirin. Ji ber vê yekê ez bawer nakim carek di dubare bibe. General Mezlûm ji we re got ku wê careke din dubare nebe? Yanî General Mezlûm Mer tekez kir ku ev mesela ku çêbûye ti biryar pê tune û got ez vêna ji wer dibêjim yanî bera neyê bîra we ku tiştin di bin maseyê de hene ya tiştin li ser maseyê hene ez vêna ji wer tekez dikim ti biryar bi vêna tune bû yanî teserufek bû bi vî şeklî û ew teseruf ne cê rehetiya me tevdî bû. Ew bi xwe ji wê teserufê ne razî bûn? Li gor ku te fêm kir. Bêguman. Belê. Gelekî spas Salih Geddo, sekreterê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê ji Qamişlo mîvanê me bû.